Belê ji şeşê Sibatê û vir ve hemû Tirkiye bi dilxwazî xebatê xwe dewam dike, hem xebatê alîkariyê hem roja ewil hemû kes bazdan çûn bi hewara wan kesê bin kavilan bi taybetî jî ew kesê ku di wan xebata de xebitîn û însanê ji bin kavilan bi saxî derxistin hêsteke pir cuda bû. Em ê jî îro bi kesekî wisa re biaxivin gelo çi hîs kir, hêsteke çawa bû, ji xeynî wê xebatê wa çawa berdewam dikin. Em ê bi Nayîf biborin Nayîf Yildiz re biaxivin dilxwazê Akîbê. Sibaha bi xêr, rewşa bi xêr, roja we bi xêr bê mamoste hûn bi xêr hatin weşana me. Merheba ji we re, hûn her hebin. Qewet bê ji we re. Gelek spas mamoste mala we ava. Em dizanin ku hûn jî wek dilxwaz hûn çûne herêmê û li qadê jî hûn xebitîn. Destpêkê de ez dixwazim dema ku ev xebera erdhêjê bihîst we çi kir û we hêsteke çawa hûn çûn bi hewara wan welatiyan ve? Rast e roja şeşê Sebatê şeveqê saet çar û hevda de erdhej çêbû. Wextê ku erdhej çêbû em jî li Mûşê welatê ku em lê dijîn em jî pê hişyar bûn, me jî xof kir. Piştî ku ez hişyar bûm min zanibû ku erdhejê gelek mezin e. Ka ew li Bîngolê çêbû, ka ew li Erzurumê qewimî, ka li Meletiyê bû, Elezîz hat bîra min. Ez rabûm min çay da ser û min kincê xwe amade kir. Min got îndê ez ê ranezim îşek giran e herhalde li pêşiya me. Wê demê hevalê me yê tîma me a Mîleyî tîmê Akîbê hevalê me jî tev li ser Sosyal medyayê dest bi gotûbêjê kirin ka em ê çawa kin, karek tê ser me, ev çi ye. Nêzî saetekê em bi hev re mijûl bûn. Piştî saetekî me nihêrî ku erdhej way bi xedar e li ser hefta gorey pîvana Rîhterê. Em ê çi bikin, ew ê rewşa me çawa bê? Hevalê me bi rêk û pêk ketin nav xebatekî. Di wextek pir kêm de em û hevalê xwe tîma Mûşê a Mîlê Eğitimê Arama Kurtarma Birliği em bêjin, em tev hatin cem hev û me got gere em lez û bez herin. Pêşî em çûn Akuta Afata Mûşê. Li wê derê hinek tişt bi tiştê ku ji me re lazim bûn dan me. Ji wê jî em derketin ber bi Diyarbekir ve çûn. Belê mamoste, yanî bi rastî ji ber ku qadeke mezin bû û alîkarî gelekî hewce bûn, min jî wek mamoste hûn beşdarî vê tîmê bûne. Tîma Akîbê ez bêjim we çawa ava kir, hûn li rewşên wisa ji bo rewşên wisa hûn amade bûn, gelo em bêjin têçîzatê we ew amûrê ku we bi kar anîn cîhazê we têrî we kirin yan na? Ez bi rastî 2003 de li Bîngolê erdhejek çêbûbû. Koma me ya Mûşê em çûbûn wê erdhejê li wê derê Çeltîk Suyu Yatılı Bölge Okulu ye. Me li wê der gelek zaroka zîndî xelas kiribû. Mixabin hineka jî me cenazeyê wan helanîbû. Piştî wî erdheja Wanê de jî koma Mûşê çû ji bo rizgarkirina însanan. Ew jî 2011 de bû. Ev tel jî koma Mûşê hema vê hergav amade ye ji bo qewimandinê wiha em bêjin bi tenê ji bo erdhejê na em ji bo aşîtê jî aşîta berfê Ji bo ê ku di Çemê Muradê de dixeniqin, dikevin avê, ji bo xelaskirina wan, rizgarkirina wan jî em diçin. Di vê beşê de Mûş serketiye, Mûş pêşveçûyî ye. Em wextê ku derketin bi rastî hinek kêmasî hebin jî Derûnî em amade bûn, me zanibû li bajara çi qewimiye, Li gunda çi qewimiye. Hevalê me tev em bê emrê wan ser siyî ne 40 heya 50. Hevalê me di wê konê wê alîyanê de ew wan zêde Belê. Tecrübeyên wan zêde ne. Belê mamoste. Em zû jî gihîştinê, baş bû ku em zû gihîştinê. Mamoste mesela li gelek ca ji ber ku rewşa hewayê jî gelekî xerab bû, rê xerab bûbûn, erdhêjê rê jî xera kiribûn. Yanî çûyîna derbasbûna bajarekî gelekî zehmet bû. Helbet welatiya jî dixwest xwe bigihînin wa, welatiya nasê wa hebûn, xizmê wa hebûn. Ji aliyekî ve kesê ku dixwestin wan alîkariya wan jî bikin. Gelekî hem ji aliyê trafîkê ve ji aliyê rê ve jî pirsgirêk gelek hebûn. We ev organîzasyon we çawa pêk anî? Bi rastî şeveqê zû em hişyar bûn. Nêzî saetkî me bi zorê hevalê xwe li nav bajêr kom kir. Ew ro li Mûşê berfek pir zêde bariyabû. Rê û dirb tev girtî bûn. Em derketin ji Mûşê em nizabû em ê di kîjan rêyê de herin hinek rê jî girtibûn. Em bi ewara bi jandarmayê re jî ketin têkiliyê. Wana ji me re gotin li ser Bîtlîsê herin. Em çû Rehwayê li Rehwayê jî rê girtîbûn em bi zorê derbas bûn. Em di rê de jî gelek berf hebû. Lê dîsa jî em xweş gihîştin Diyarbekir. Em zû gihîştin Diyarbekir. Baş e, em bêjin mala Xwedê ava lewra bi rastî gihandina cêkî jî gelekî zehmet bû em bêjin. Mamoste em bêjin di waya xebatê xilaskirinê de tişteke ku we qet ji bîr nekir zêde bandor li we kir dema we kesekî bi sax û silamet derxist em bêjin wê hêsta wê kêliyê ez dixwazim ji we hîs bikim lewra bi rastî jî Her kesekî dixwest alîkariyê bike û baz dane bi deverekê ve hûn di nav vê ekîbê de ne, hûn profesyonel belkî vî karî dikin. Însanê ku ev perwerde nedîtiye an jî nizanin vê alîkariyê bikin, hûn çi ji wan re dibêjin û tişta ku herî zêde em bêjin tesîr li we kir çi bû li wê derê? Li wê derê wexta ku em çûn gel ku çav bi me ket pir kêfxweş bûn. Nihêrîn ku 18 hev kesê ku em bêjin bi dîtina xwe jî balkêş in, çav tije dikin ku hatin ketin nav wan kavila. Me parî jî pê dizanibû em li dora kavilê geriyan ka me got em ê di ku de bikevinê, em ê di ku de mirov li ku bin. Me nêrî me got vê mala em bên balkona wî li kîjan alî ye, cihê menzela razanê kîjan e, eva lê rûniştinanê kîjan e. Ku me li wan nêrî me jê fehm dikir hevalê me zû zû ketin cîkî di wê de me ew jî merivê sax jî derxist. Piştî roja didiya jî me dîsa ê sax derxist heta roja siya jî Lawikek bi navê Bêşîr Yildiz tîma me derxist. Wê çawa em gelek kêfxweş dibûn. Wan malbatê ku em çûbûn ser kavlê wan hinek malbatê gelek giran bûn. Malbatê kem ê nû zewcandî hebûn, ê ku zarokê wan diçûn dibistana hebûn. Hevalek me cîkî kola tê de qarneyê zaroka derketin. Gelek meriv dilşewate jî lê alîkî jî gere meriv bixebitê meriv wan ewa nenihêrê. Li wê de kedek bêhempa tê dayîn saet pir muhîm in li wê deqe jî pir muhîm in. Ê ku li wê derê dixebitin dibên ya Rebî em yekî jî zûtir derxin belkî sax bê belkî birîndar bê em wî xelas dikin ew rizgarkirin pir tiştek xweş e. Lê piştî wî jî rojê dawiyê jî mirovê ku li wê derên dibên vî îşa qewimiye vê tofana hatî serê me. Lê cenazê merivê me jî xizmê me jî derkevin ew jî tiştek xweş e. Li wan dera nesekinin, mirov li wan dera bi şev bi ro diman li piya, li ber berfê, li ber baranê, li wê sermayê de. Kes hez nake ji ser wan kevile herê mala xwe û li nav cî û nivînê xwe razê piyê xwe dirêj kê. Ya jî tişkî bixwê vexwê. Tev çavê mirova jî li ser me yî. Em çiqa profesyonel bin jî alîkî da jî merivê ku me nas dikirin di wê de hebûn. Ê min bi xwe, ê min û di hevalê min ê din xizmê me, naskiriyê me jî di wê kavilê de mabûn. Em alîkî ve xemgînî hebû, alîkî da jî xebat. Xebat bê dawî didomiya. Gere meriv jîhatî be li derê wisa jî. Belê. Mamoste yanî. Wisa ez hez dikim tiştek jî bêjim. Kerem bikin. Kerem bikin. Cîwanê me, xortê me em ez hez dikim temamî nebin jî hinek ji wan hînî vî kara bibin. Îro li Maraşê, li Meletiyê, li Diyarbekir, li Hatayê bûyî. Xwedenekê sibê li cîkî din bibê. Gelek însan lazim e. Yanî ji bo vî rizgarkirina însanan di wextka kin de gelek însanê ku bikaribe bixebite ji me re lazim in. Di dibistana de di saziyê ne fermî de jî bira xortê me, cîvanê me di vî karî de bibin dilxwaz. Belê, wek we jî got, bi rastî di vê erdhêjê de me careke dît dît bê perwerde çiqasî giring e. Perwerdeya vî karî yanî ne tenê ji bo alîkarî, ji bo em xwe bi xwe jî biparêzin ev hewce ye. Di demeke wisa de dema ku em bêjin bobelateke wisa qewimî em çi bikin, em hey jî çi hebin, careke dî ev name fêm kir. Ez bawer im gelek kes ji vir şûnde wê bi taybetî hey ji van meseleya bimîne. Mamoste ez dixwazim vê bipirsim, dema me ev xebat dikirin dengek em bêjin ji bin enkaza hat, Hewara xwe gihandine we. Hûn hey jî çi diman bi taybetî? Yanî lewra divê ew enkaz jî bi hesasî werê rakirin ku careke dî bi ser wan de hilneweşê. Hûn li gor çi we biryar dida? Em bêjin ji ku derê hûn ê derxin, hûn ê li kîjan alî bixebitin? Em bêjin biryarê di rewşa wisa de teng de hûn biryarê çawa bi çawa didin? Li wê derê ekîbê herî profesyonel hebûn. Him AFAD'a Diyarbekir li wê der pir serketî bû. Piştî wî jî Jandarma Arama Kurtarma hat, JAK jê re dibên. Wana rêbertiya me jî dikirin bi rastî. Ê me jî hinek tecrûbeyê me, hestê me berê hebûn. Wextê ku dengek dihat, Di nava dilê mirovê wê derê de wek biharek werê, wek bîna jiyanê werê tevê ê ji bo xelaskirinê çûbûn wê derê teva digot ez xelas dikim. Tiştek pir xweş e ew. Divê meriv merovê xelas ke û ji nava wan kavila ji binê wan şîş û betona derxê ew tiştek pir ew e û derûnî jî rehetiyê dide canê însan. Wextê ku yek derdiket qîrîna wan meriv xwe dike şûna malbata wan ka yekcara dibe nefs û qiyas. Yekî malbata meriva bê û di cîkî wisa teng da bê û mirov werin wî xelas kin ew tiştek pir awarte ye. Me hez kir em li wê derê teva bi saxî derxin lê mixabin ne wisa bû. Me hinka bi saxî derxist lê hinek mixabin wana rehmet kiribû. Piştî wî Cenazeyê însana jî bê awir yanî bê em bêjin makîne bi keda gel, bi keda mila ku derkevê û tişt bi cenazeyê wan neyê ew jî tiştek muhîm e. Xelk hez dike ku cenaze bê jî bi saxî, bi selametî derkeve û bibin defin bikin. Belê mamoste. Herî dawî ez vê bipirsim dema wek kesek bi saxî derdixist ew kesên derdorê ne tenê malbat her kes kêfa wa dihat lewra bûyereke em bêjin êdî civakî bû yanî hêstê wa tevgerê wa ê li dijî we em bêjin bi çi awayî bûn çawa hezkirina xwe kêfxweşiya xwe nîşanî we didan em wê jî ji we guhdarî bikin. Bi. Bi rastî miletê Diyarbekirê ez spasiya xwe ji teva re dişînim. Ê ku çi ji destê wî hatibû saet dihê şevê de yekî em bêjin şîranî dişand ji me re. Saet di diyê şevê de te dinihêrî yekî li mala xwe şorbe pêjandî aniye belav dike. Saetek di saet piştî de te dinihêrî Wanê ber û kezeva çêdikin li Diyarbekir û em nav nevêjin belkî bikevê reklamê. Ez ji wan teva re spasiya xwe dişînim. Heya nîvê şevê xwarinê dişandin. Ev ê şîraniyê ku li ser serê xwe digerînin digerînin li Diyarbekir tatlicê. Wana wan tatliya danîn ê ku dixebitîn li ber wan digerandin. Miletê tevê wextê ku me dibîn li ber me hema bi bejna xwe didewandin. Ku em derdiketin diçûn me destê xwe dişûşt ya jî em diçûn tiştek ji me re lazim bû. Miletê wek egîtê gel li me dinêrî. Li wê derê xebat libat muhîm e. Derûniya însanê wê derê gere meriv fehm bike. Ew malbat Hinek ji Stenbolê hatibûn, hinek ji Îzmîrê hatibûn, ê ku ji dervayê welat hatibûn hebûn. Xizmê wan, hezkiriyê wan, ê hinka zarokê wan tê de bûn, ê hinka kalê pîrê wan tê de bûn, ê hinka nû zewcandê wan tê de bûn, ê ku nû zewcî bûn şeş meh berê, heşt meh berê, salek berê miletê wan tev digiriya digotin miradê wan di çavê wan de ma. Meriv jî gelek xemgîn dibe lê rojê wisa de jî merivê ku bixebitin ji me re lazim e. Roja xerab de, roja teng de ez hez dikim ji bo wî cîwan di vî karî de bibin dilxwaz, di vî karî de pêş ve kevin û tiştek din jî ez bêjim ji Çînê, ji em bên Kanadayê, ji Arjantînê, Ji Fransayê xelk tê ji wê xelaskirinê, ji wê rizgarkirinê. Meriv jî hîn bibe di her saziyekî de, saziyê fermî bin ya jî saziyê ne fermî bin, ê gel bin, tê de ê dil û can wî karî de bixebitin hebin. Belê em gelek spas dikin mamoste wek we jî got êdî îşallah ciwanê me welatiyê me tev de vê perwerdeyê bistînin ku li gor dema bûyerek qewmî em hey jî çi hebin em hey jî vê bimênin em gelek spas dikin mala we ava Nayîf Yilmaz ew bi xwe li qadê bû dilxwazê Akîbê bû em careke dî bi saya we spasî heme welatiyên ku çûn bi hewara wan ve dikin kesekî ku ji wir bi saxî û silametî hat derxistin ji bo Tirkiyê bû hêviyek Bû em bêjin ji bo pêşerojê hêviyê pêşerojê spas dikin mala we ava. Mala we jî ava û here be.